Baweriya me dîroka Rûsya hemberî me gelê Kurd bi xwe reş a. Yanî tu pê kevî ji Cumhuriyeta Kurdistana Sor heta Sewra Qadî Mihemed Cumhur Mehabad, Sewra Rehmetiyê Berzanî û Ekber Delîl nêzîk Efrîn. Baweriya me pê zehmet e. Tam xapandin e, firotin e. Pê zehmet e. Baweriya me gelek bi Rûsya tê. Tiştê Rûsya wada da pê kiriye û xiyanet nekiriye. Û teqsîr nekiriye ala tu li hevalê hevala xwe ye. Rûsya dewletek xwedîbandor e seranserîn cîhanê. Dema ku Rûsya girantiyê bide, bêguman dikare ew biryarên navbera rejîma Sûriyeyê de û rêveberiya xweser de cîbicî bike. Baweriya me bi Rûsya nayê. Ji ber ku Rûsya em di Efrînê de firotin û ya dua deh caran 11 caran heqil vîto jî îstîmal kiriye ji bo xatirê nîzamî. Rûsya sîqet pê nayê. Nîzam sîqet pê nayê. Baweriya min bi yekîtiya netewî ewel jî baweriya min bi gelê me heye û îtîfaqiyatê me ku çê bibin bin seha Umem Mutehîda de bê ku ne di bin seha Umem Mutehîda de bê zehmet e. Zemanat em dixwazin ino em bigine heqê xwe, kesî tadeyê li me neke û heqê me mezlûm nebe û em wilo dixwazin. Em dixwazin yanî weke bi xweşayî em jî weke xeynî me em bi rehetî em bi hev dûr bin. Dema ku girantiyek navdewletî be, divê seranserî cîhanê berî her tiştî ji hêzên ew biryar ji hêzên navgirtî hevgirtî seranserî cîhanê be, ew ku ku dikarîbe bandorê li ser zemînê bike û bi biryarên wêna cîbicî bike li ser zemînê. Em dixwazin ku di bin qeweta Umemul Mutehîde de bê, hêzekê, qewetekê dînê ser sînor navbêna me û Tirkî. Em dixwazin heqekî me bixê destûr de.